Silav û rêz bo xelkê me yê xoştivî bo hejî gerek Nîls. Ew rike dê çin seredana kargeha Nîls bikin. Ka şîrînayê me çawa têne hazir kirin û hostayê me kê ne. Usta, ev kişi baklava yapıyor. Ya baklava Antalya'nın çekiyor. Pivaz çekiyor. Pivaz. Pivaz. Çend hebîrê te yê? De. De? Ana ez jî tiştekî bixwim. De. Dê her fistiqê kê nav? Ha, fıstığa mizgîn. Fıstığa Antalya. Ji Antalya ji me re tê. Bo ez jî neçekim. Tê çekiyor. Ez eger min xeletiyek kir bêje. Û çend tu bal day lazim e tu arî hazir bî wana usta wisa. Ha, arî lazim e. Ji heba heba tê ez dest. Destî? Ha. Bes eger mezintiya bes e ew tê jir. Mezinatiya bes e? Ha. Wisa. Çend a? Hemî ya? Na na hep. Bes yekê? Yek. Bes. درست e wisa. Durust e. Me hetka xwe bire ma tu çêkes. Lezi ake. Ha, êk û êk. Yek yek. Heta dünya min nîst baklava bê serûber hep keriya min e. Diyarbakır etrafında bağlar var, bağlar var. Fitilişler yüreğimde, yare var Fitilişler yüreğimde, yare var ama. 40 yıl geçse yine benim malımsan, malımsan. Usta baklavama hazır bu. Ha. Çeker. Destê bu dest hoş. Baklavama hazır bu. 100 derece ma çeker. Alabilir. Ama şu baklava duyuyor. Maşallah, maşallah, maşallah. Asti gelek germe, roket dünya jî germe. 47 derece ye. Demek şerbet xwe jî bikene ser. Usta dirist e usta? Ez xelet nînim. Aha. Na na ez jî sanim. Ez gelek hej baklava şîrî dikim ya tazî. Hindek car ez riyazî têm ekser çime Nîls hêr baklavê dixwim. Heke ez her baklavê çêkem, heke ez Mira sokerî heye ez nebirim zêde. Te sukerî heye, wala dayika min jî heye. Cezelî ye. Ha, gezer. Gezer? Ha, gezer. Gezer. Hosta dijî gezer, em dibêjin gezer. Ev dê şerbetê dane ser. Hosta tu hej duhokî dikê? Ez 10 sal em dikim. 10 sal e. Yani tu hej dikê. Sabra te tê duhokê. Tirkiye xweş an duhokê. Türkiye daha baş. Yani bize Türkiye baş. Ya. Antalya Ê ma. Tirkiye bû siyahetê bû geryanê xweş e rast e bes duhokê jî gelek cihê xweş hene ku mirov gerê nebêje holêkî. Ma. Kesa geliyor. Tamam. Özel. Taybet. Evet, taybet. 10 sal tu duhokê bû çi tu berdinê fêm nedî? Çağ badinimiz var. Tu dibêjî zehf. Ez mane de gelek şun dikim. Kanı ka mahalli qane mame. Mane de jî em çawa dike bilebilî fehm. Ew jî beqlawa şîrî ye. Taban rojekî mîn te selacê de tazit hosa baştir e. Piştî rojê dî tu dê îniye der û hosa çiklêtê dê rêjne ser. Xelas em îca fistiqa vêje ser. Fistiqa jî? Ke dor. Fistiqa çi an vêje ser? Nefsî vî nefsî. Na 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 na. Kêm. Ha. Nexşekî bû çêke. Evet. Evet. Em dê rûke re biçine qismê kêka te me nebe giran e mutehemil nema û dî sehkenê ka wistayît me çi dikin çend mandî dibin. Ev çi bû hinde giran bû. Gelek giran e gelek. Lê ezela we min çêke. Usta çawanî? Başî Xwedê quwetê. Hostayên rojê çend kêka çêdikin? 40 û 45 New'êt kêka. Heta şêk. Ew ne wekî beqlavê ye. Ew gelek gelek xeter e. Ema te xelet kir çû. درست e wisa her hosa ji man e. Ba eger nesaxek sûkerê hebît, li çawa kêkê bi hazir kin? Kêkê me xwîngot hinda kêm şekirin gele. Şekira hebînî, hesir daya hebînî diya kêm. Dê çima seh kin ka wistayê me êdî û te xilas kiriye. Ew jî kêkê Eid Mîladê ne. Û rojane jî kar. Rojane ji bo mêvana. Ne îlle ne şerte Eid Mîlad bîte. Ew kêka çi ye? Çi heye navê? Ez bixwe ez ya feraola dikim. Fıstık û feraola çiklêt nav da bît. Wextê gelek fîqî bît tehemilê naket meedê min gelek giran e. Eid Mîlad gelek talabî hene wan ebûnî. Çünkü ez çend çumenî rîn me xwar seh kemîsê Eid Mîlad wê rojê hene ez zanim ekîd. Û dê seh kenê ka dê şêm wekî hosta nexşa wê çêkem. Ew bi xwe ez kêka zanim bes rastî beqlawe yanî pîçekî ne gelek. Bes taban nexşê te ez çê dikim ne wisan in basîttir in. Usta ez dirist im? Ekîd. Wî ço. Manê jê ve bît. Xwedê ez bêjim min a zanî. Nexşa wê çêkem. Taban min diviya ez bi rêka Niels wî tiştî jî bêjime hejê kerê dixwe. Geleka pisyara min kiriye Dîlana re ev çi dramaya te temsîl kirî. Rast e min dramayekê temsîlê kirî bû deverî Behdîna. Dramayek gelek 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 raqî ye. Sînaryo wê derece yek e. Ez aktêra serekî me tê de. Eger Xwedê kire nesî peyva de 11 dê ser şaşê bît. Ez nabêjim kî şaşê. İnşallah demek nêzîk coming soonê dê bînin. Navê min helqê de bêjim çi ye an nebêjim? Ne ne nabêjim. Bu te bêjim. Bes nebêj yek ez. Navek xoş e rastî navek can e. Xwezî wisa bam rastî de jî ez wisa bam bes ez ne wisa me. Min dî vîdeoyek dît Instagramê. Elasas kargeha şirînahê ne piştî ew kesa pêşkeşkar derkevî ca bi qutanê ve derêxînin. Tirsim ez kêkî teve hemiya têk dem wê ca temendê montajê dane ser vê vîdeoyê bila hêrîş û xeyrî dane ser û bila bizanin ku ez behsa kî ji vîdeoyê dikim. me xweş, keyka me hazir bû, me xilas kir, dest xweş bo hewe her duka. Bo min jî dest xweş. Spas bo mandîbûna hewe ew rûke gel min û spas bo min jî wana ku ez jî mandî bûm gel hewe. Me viya bo Hecî Kerêt Nîs diyar ken ku kargeha Nîs çawa şor diken şîrînahî û kêk û beqlavê diwa çawa hazir dibin. Bo hewe hemiya afiyet.